Sibav xêr guhdarên êzgeha Bûyer FM hemî şopînerên bernameya Gulava Sibehê rojbaş ji bo we tev dan. Hûn li Gulava Sibehê baweyekî zindî ji bajarê Qamişlo deriya pêla me ya FM'ê re 103.5 guhdar dikin. Her wisa temaşeyê me dikin beriya weşana me ya zindî deriya rûpela me ya Facebookê de Bûyer Erebî. Îro jî me behsa çalakiyên Festîvala Efrînê ya Hunera Şêwekariyê bikin ku li dervayî welêt tê lidarxistin. Bi çapa xwe ya duyemîn vê mehrecanê dest bi çalakiyên xwe kiriye. Zêdetir agahî jî ji birêz Nesrîn Serxoşî ku berpirsa têkiliyanê ya mehrecana yan jî Festîvala Efrînê ya Hunera Şêwekariyê ku diriya telîfonê re wê mêvana me be. Siba te bi xêr. Roj baş. Roj baş gelekî spas ji bo vê derfetê destpêkê behsa damezrandina festîvalê bikin destpêkê û çapa wê ya yekemîn û kî ne kesên ku hûn vê festîvalê li dar dixin. Saet xweş. Bi rastî em gelek keç û xort in ê çar parçeyê Kurdistanê nin. Jimareke yanî ji şêwekarek mezin jî jê heye û va jî xola doyemîn e wek hûn zanin. Belê. Ji kê zehmetî me di a pêşî de dî lê hîsal pir xweş derbas bû. Çima we xwest vê festîvalê li dar bixînin yan çê bikin? Bi rastî mesela şêwekarî û li Ewropa jî em zehmetiyeke pir mezin dibînin. Hevgirtinê şêwekaran em bê cemîye şêwekara ku kar ji wan re hazir kê pêşengehan em bê kesên nû dest bi kar dikin ku wan bi milet naskirin bidin nav yanî rê ji wan re vekin va ku em bê armancek ji armancê me ye ino ku em hevgirtinekê çêkin ku em derfetê şêwekarê nû re jî vekin û lê a muhim jî yanî ke pêş de mumkin em sempozyum ne çêkin werşet emel yanî em pir kar ne jî pêş de bikin. Ji ber zarê me yanî li welatên xerîb in karê şêwekarî ku konturê me kurdan em kê hîfazê li ser vî gişkî bikine. Pa gerek e tiştek hebe ku em cîlek pê cîlekî ku rê ji wan re vekin ku bigin tiştekî ewana jî xwe pêş xin car bi car. Hilbijartina navê Efrînê ji bo festîvalê gelo çima we hilbijart? Efrîn wek hûn zanin û em gî zanin Efrîn bajarekî bindest e. Yanî çend sal in di wê zilm û zorî roj bi roj dibînê. Wextê ku em navê Efrînê li karekî wisa dikin bi xwe armanca me herî muhim tê de ku wextê hîro bi me re 10 dewlet in wele 20 dewlet in kesin jê şêwekar beşdar dibin ku em navê Efrînê tînin ser ziman di nêva dewletana gişkî de ew bi xwe piştgiriya ke. Yanî em tînin ser ziman ku welatekî me yê bindest heye, bajarekî me ku zehmetî roj bi roj lê heye. Yanî em ke wek şêwekar em bi vî halî û vê vî karî em dikanin alîkar bin. Lê pêştre yanî pir tişt ne din em dikanin bikin lê gavên pêşî pir zehmet in wek tu zanî yanî. Belê. Yanî bîtir niha xwest yanî hezkirina me ji navê Efrînê re em dixwazin wînin ser ziman. Bira kes ji bîr neke ku Efrîn zehmetiya ke hîro dibînê. Belê. Ji xwe çalakiyên çapa duyemîn yan xula duyemîn dest pê kiriye û li ku derê jî niha li Elmanya li dar e. Çalakî û beşên ku di vê festîvalê de hene ji bilî hunera şiwekariyê ew tabloyan tiştekî dîtir heye li rex wê ku hûn pêşkêş dikin. Deng çû dikanî car dibêjî. Min pirsî ji xwe çalakiyên duyemîn festîvalê dest pê kirine. Hinekî behsa çalakiyên wê bikin neşatatê vê festîvalê gelo wê çi di nava wê de hebe ji bilî nîşandina lewhatan yan tabloyan. Okay. Roja pêşî pêşengeh bû wek we gîs yanî we dî li ser mewaqia ser sosyal medya pêşengeh bû gelek şêwekar me re beşdar bûn, kurd bûn, kesine alman hebûn. Roja pêşî tevla bes karê şêwekarî bû ji ber salê çûnê zehmetiyak hebû rojeke tenê bû ew jî warê aborî tişkî zehmetiyak bi me re hebû bi rastî. Yani hî sal weda tişkî çêtir bû me kir du roja jî ji ber heqê şêwekara tê xwarin di rojekê de. Terkîz bîtir li ser hunerî strana dibe li ser tekrîmata û xelatkirina dibe yanî. Duh dest pê Roja kirin? hana tenê roja pêr bû. Roja înê yekê novemberê bû pêşengeha me û gelek şêwekar beşdar bûn. Lê hîro vê rojê de saet du wê pir tişt ne hene hîro hene em kanin bêjin hene wê milet hazir bê û wê surprîz bê em bê. Yek jê wê xelatkirinê şêwekarê kesek bi emir mezin ji şêwekarê me bi nav û deng sal bi sal va me kirî yanî di plana xwe de eno wê em ê vî karî sal bi sal bikin em ê şêwekarekî mezin xelat bikin û bilmuqabil em ê biçûk jî ji bîr nekin yanî tiştekî muhim e em Tehfîzekê bidin wan wan bîtir hezkirin bidin bi vî karî ino em piştgirî wan dikin. Wê va kesana xilat bibin îro û karê me jî du beş in belkî ez dixwazim vî jî bêjim. Karê me beşekî online jî tê heye. Pêtê dahiye me fetreke xweş em îlan kiriye. Kes ne dikanin ser rêyekê emailê li kur rûniştibin çi dewlet bê ne şerta Ewropa bê. Ji me re tabloyê xwe vîdeokê çêdikin bê tewqî bê tefasîl yanî bê li nake bes ser emailê tefasîlê xwe êzî dikin. Û komîtak jî heye wa tabloyana hildibijêrê çara ji nêv re digirê. Em wa çar tabloya xilat dikin. Ew komîta jî şêwekar in bi nav û deng in teban. Û ew tablona ê bi ser ketî jî wê vê rojê xilat bibin. Kesê ku hane li Ewropa bin ji wa kesekê xilat bin wê werin hazir bin xilat bibin. Lê heger kesê ne li Ewropa ne li Rojava bin, çar parçeyê Kurdistanê din bin yanî hersê din bin wê ew kesana jî hin kesine teklîf bikin werin ji ber wan va xilatê wan wergirin yanî. Roja dawî ya festîvalê ye îro. Erê, îro roja dawî ye û tiştekî din jî heye wê li dawî jî stran hebin lê dawiya em bê xîtama heflê û bilmuqabil wê karekî din jî hebe wê şêwekarên me jimareke xweş e jî wê hîwarek hebe hîwarekî fenî li ser stêcê û wê tefaul yanî cumhur jî dikanê bide bistînê pirs kin bi xwe şêwekar li jor jî yanî. Di mesele şêwekarî de û karê me de me çawa bi rê xist wê va pirs nawanî jî bibine. Hejmara Stran wê li dawî hebin. Baş. Hejmara şêwekaran gelo em bipirsin çend peşdar in û çend tablo ne ser asta çend dewletan û ji Rojavayê Kurdistanê jî çend in? Ê online ez ê beşî online berê bêjim. Ê beşî online 46 tablo gihîştin me ser emailê ji 10 dewletan ji Georgia, me got Urdune, Misre, Swêde, çar parçeyê Kurdistanê, li vê derê Almanyayê jimareke xweş in. Û li pêşengeha me li erdê a ku roja înî çêbû jî ew jî gihîştin teqrîben su çend tablo bûn, 15 şêwekar bûn. Alman jî em bi Kurdên me jî hebûn ji her çar parça û çar kesên peygera çêdikin em bêne hatînê me hebûn. Yek ji Çiyayê Kurmênc bû, ji Efrînê bû û yek ji du mamoste Ehmed jî du ji wir bûn û kesên Alman jî du hebûn. Û karên em bê peygera jî neh peyger wê rojê hebûn roja înê. Mercên beşdariyê hebûn gelo şirûtin ji bo beşdariyê her şêwekarek bi yek tabloyê bê gelo? A pêşengeha li erdê. Belê. A pêşengeha li erdê tu şertê me tune bûn. Li qiyasê tabloyê wan dinêrî. Em bê tabloyê herî mezin bûn hebûn du metir bûn. Ew jî zehmetiya bû yanî mesafeteke rind dibe di me'redê de. Di vir de me em bi tabloyekî me digot yek kîfayet e lê Kesên din ê ku tabloyê xwe mitrek bûn, mitir nîv bûn, her kesî bi qasî wê yani şêwekar hebû bi çar tabloya beşdar bû ji ber tabloyê xwe biçûk bûn meselen. Va şertê tenê bû me wadê yani li ser me nego hesren li ser Efrînê bê, hesren li ser. Kurdistanê bê, mewdî ji ber tu şêwekar wextê ku tu tiştekî lê ferd dikî jî mesela îbdiayî zehmet dibe di wir de dixwaze serbest bê, azad bê wextê ku çi çê bikî. Lê me şêwekarên xwe azad hiştin ku çi tabloyê hez dikin dixwazin pê beşdar bibin. Lê jimareke xweş hebû li ser Halê Efrînê yanî tablo gelek hinke xweş hebûn li ser halê Efrînê. Komîteyek nirxandinê yan jî lejnak heye ku wê van berhemên beşdar binirxîne û xelatan bidî û gelo ev komît eger zehmet nebe em karin wê nas bikin. Erê ew jî çar şêwekar bûn, pênc mamoste Sirûr Elwanî ew jî bi nav û deng e nêv Kurdan û kesên din de jî. Mêrik doktor bû, dîrasatna mezin kiribûn di tarîx heyata xwe de. Û mamoste Nisrîn Bayan bi me re hebû û mamoste Xelîl bû, mamoste Neyaz bû û mamoste Behram bû. Baş. Û va tablona ku em bi hatine nirxandin sala çî du lijne bûn lê vê salê lijneke tenê bû û jimar jî salê çinî meztir bû lê hî sal biçûktir bû. Em bi ê komîteyê. Belê. Festîvala we salane tê li derxistin û kî sponserî hewê pêşkêş dike? Festîvala me wê sal bi sal hebe lê em ji salê heta salê wê me pêşengeh ne jî mecal çêbê me pêşengeh ne jî çêbikin. Ne şert e li vê cî li vê miqataa Almanya be dibê em dewletê jî biguhêrin sal bi sal. Yanî ku em binên hezkirî kar bîtir li kur hebin hene alîkar dibin. Mumkin em cî biguhêrin di dimnê Almanya de em herin li bajarine din çêkin wek sal çûnî li Êsinê bû hî sal li Bonê ye. Ji meselê em bê sponsera jî sponser rastî carê yekê kes nizanê tu çi karî dikî nikan bawerî bi karî te bikin û alîkar bin bi te re. Bi heq heleke tebîî ye. Lê vê salê yanî saeta wan xweş bê gelek kes bûn sponser dehm bûn dehm kirin kes hebûn ne bes meddî bû yanî wekî din jî tu zanî yanî kanin sponser bin di dehmekî elemî bê ew dehmekî alîkar bin di tefasîlna din de jî. Gelek kes hebûn em spasiya gişka dikin yanî jimareke xweş e jî bi rastî ez ditirsim kesî ji bîr bikim lê ez nikim hûn im ser ziman jî gişkan lê saeta giya xweş bê. Hejmara şêwekarên ji Rojavayê Kurdistanê çi qas in? Ê li di pêşengeha erdê de. Belê. Rastî gelek in teqrîben. Ji xwe yê ku li Almanyayê dimînin ji Rojava kes nehatiye. Ji Rojava niha niha hene ê Rojava ne li Ferensa rûniştî nehatin hene li exlebî li vê derê bi rastî rûniştî ne. Mamoste Xelîl ji Ferensa de hat. Lê ê din li Almanya rûniştî ne, kesên din şêwekar ne me ji Vienna de hatin. Finlanda yanî gelek kes ji dûr de jî hatin beşdar bûn. Baş, baş e. Gelekî spas li li dawiyê ji bo te birêz Nesrîn serxweşî eger tu bixwaze gotinek te yê dawî hebe peyamek we hebe li dawiyê hûn bibêjin fermo. Saeta te xweş ez dixwazim bêjim ku em her kes dikanin piştgiriya bajarên me ketî wek Efrînê ê di zehmetî de em dikanin bi halekî bikin. Her kesek ê şêwekar bê, ê hunermend bê, ê nivîskar bê, her kes dikanê bi halekî piştgirî bike lê em teqsîr nekin, em Efrînê her wext wînin ser ziman û ez hêvîdar im jî ku em sala tê em bi rêzgarkirina Efrînê kêfxweş bibin û em bi Tiştekî de îdafe meşrû'ê xwe bikin û karê xwe bikin bi kêfxweşî yanî em bi hêvî ne vî tiştî. Û ez bi hêvî me mîvanê me hîro pir bin werin hazir bin li festîvala me li bajarê Bonê ye. Saet du du dest pê dike. Îro roja dawî ji xwe xelatên we wê madî hebin gelo? Xelatê me ê hana online tek xelat dibin, şahadekê ji cem me dibin û meblexekî me dî dibin erê. Baş e. Gelekî spas careke din ji bo te birêz Nisrîn Serxweşî berpirsa beşa têkiliyan ya Festîvala Efrînê ya Hunera Şêwekariyê tu li gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên me piştî vê navberê li bendî gulava sibehê bin.